Stüdyo denge gelden başkodarın heja iru 12 Haziran 2024 çarşamba Brüksel saat ne lamedede. Hemen uçen serisi bir peşkeş bikinden de mazadi haber apoya. Dem Parti u Şandeya Konseyi Avrupa Tecitali İmraliye Nikaşkir raportöre Türkiye Komite Şopandana Meclisa Parlamentoya Konseyi Avrupa seven Sinmaçin u Şandeya Bere Çu Serdana Dem Parti Arikari Seruke Koma Dem Parti Sezai Temelli u Berpırsa İdariya Meclisi Salih Aydeniz Le Parlamentoya raportöre Türkiye Komite Şopandana Meclisa Parlamentoya Konseyi Avrupa seven Sinmaçin u Şandeya Beyre peşvazi kirin. Dehevditin ale aliyande tecita mutlak yali ser Reber Abdullah Öcalan u deste serkirna şaredariya cöle merge hatı nikaş kirin. Meşe azadiya peşengtiya sazi u partiyen siyasi hati despekirin duruja düyemin de berdevam ker valatiyan peyamad ve geli kurt bibin yektan girsiya kuji şemzinan ketre geçt geveri. Livira haftın hatın kirin parlamenteri dem partiye amede Serhat Erengut ev gel ve tekoşina koda bir serbikeve. Hatta tekbirna faşizme emme berkodan ekwe bidomine. Kürdistan'ı ne tane geleci ole mergi. Geli Türkiye em bahavra berxwedana colemergi em parvebkin em pişkiri bidin berxwedana colemergi em divejin colemergi em divejin faşizm li colemergi tek biçe ve faşizm li Türkiye tek biçe ev kayım politikayın kayım bidavi neve em encamek nestinin ev meşe demokrasiye meşe adaleti ve devam bike ne tane li colemergi ne tane li geveri li her deveri, li Kürdistan'ı hatta Türkiye evet çalakeme demokratik devam bikin eme van kayma bişinin em divejin evet irade gel li rammine evet şaradariye gel bikevin deste gel hatta vici çiş deste mevere eme bikin. 8 Haziran'ı em herkesi daveti mitinge kuya madın dikin o em divejin bizi berxwedana colemergi bizi berxwedana gelê Kurd. Spas. Tülay Hatimoğulları gut diruk ve vene jibir neke hevseruka gişya Dem Partiye Tülay Hatimoğulları dicivina koma partiye del meclise akvi gut betayikina kayyumra iradeye gel tünne hati hasibandın. Seruke giştiye MHP Devlet Bahçeli ji gefanlı meduhe evde silattari sepane faşizan vek mafe xwed bine. Tayikirna kayyum u gefen wan didine xuya kirin ku jibili ve tu keseke din nikarin li ser kursiyan rûnen. Lider beji dibêjin em wekevin, ev derewin, em ji vê lîstikên we bêzar bûne, divê ev şanû bidawî bibe. Hatimoğulları da zanin ku ji colemerge heta bi İstanbulê gel li ber xwe dide êdî be ser rastiyan wa jî nekin. AKP herî zêde li ser derbeyan mağduriyet dike û dibêje em nedijî cuntaya leşkerîne lê ev leşkeran dadixe kolana. Li qada walîtiya colemerge binêrin ev der dîmene derbeya cuntayên leşkeriye ve de silatarî leşker jî kirin şîrîkê derbeya siyasiya li colemerge. Erdoğan dibêje bila kesek xwe jî biryarên darazê aciz neke. Eger Erdoğan rast dibêjî ji bo raya giştiya Tirkiye rewa bike. Gelo tayinkirina kayyuman aciziya ji çi ye? Eger tu rê rewa nekî tu rast nabêjî derewan dikî. Bahçeli ji bawayekî bê parve gefan li Dem Partiyê gelê Kurd hêzên demokrasiyê çepgir şoreşgeran dixwe. Yek axaftina wî nîne ku gefan naxwe. Bahçeli dixwaze dadgeha destûra bingehîn jî biguherîne. Ev zihniyeta faşistane li şuna hakaretan li me bikî hesabê kuştina Sinan Ateş bide. Hatimoğulları gut desilatdarî AKP û şîrîkên wî yên piçûk ji bo Filîstînê rondikên derewîn dibarînin heman tundiyê li Kurdistanê dimeşînin. Xeza colemerg ji Xezayê. Hûn êdî nema dikarin kesekî bixapînin. Bi tayinkirina kayyuman em heta sed sala heşdemîn paş ve birin. Weke Firavûnan dahaqan û Hitler hareket dikin. Li gelan dahaq Firavûn û Hitler tek birin. Hûn jî mahkûmê tekçûnê ne.
لامده شش سیاست مدار هاتن گرتن ده چارچوبه پرسنا جالی سردوزگری کمری آمده و هات بود اسپیکران 8 حزیران لیدجی سیاست مداران اپراسیون هات بو پیکانین هفشاردارن ارگنی یمبر احمد کایا هفسروک گشتی پارتیا انسان و آزادی پیا و هفشاردار ارگنی بری رمضان کارت almış şaredar ergeniye beri Fesih Yalçın Cigir'in hevşaredarın yemberi Gülistan Polat Esveri Malkoç Cavidan Yamanko da operasyonu da hatı bu münçavkirin hatın gertin uşandı gertike pişti ifadeye siyasetmedaran birin adliyeye amedi siyasetmedar ji xabatê xwe siyasî û xabatê ji bo şaredarî yên di navbera salên 2004 û 2019 hatin tawan kirin. Dozger bi îdaya endamtiya rêxistinê her şeş siyasetmedaran ji sevkî dadgeriya ceziya sulhiya nöbetdar kir. Dadgeriya bi heman îdayê biryara girtina her şeş siyasetmedaran da. لجوله مرگل دیجی دربیا اراده گل د 13 حزیران ده بشیاره شارداریا گلانه امی دستور نادن دست سرکرنه میتینگ اکدل دارخستن دم پارتی DPP و تیجایل مال به مال دیگرن بلاوک بلاو دیکن او گل و دخوینن میتینگه یا رابطه سپیا شبه ما مرشی بکت سهلدانه بکت حتی بلدی خو قایمیتی ده دیدر آرمان جمعه امنا راستش حتی هندی قایم تیدا بیتن امشتی بر خوب بدن سپیا بن ام قبول نکه ایرادا ما دست دانستم ایرادا خود تصمیم چه کسی نکه حقی ما حقی آن خود نخواستم ما حقی خود خواستیم ما ایرادا خود خواستیم ما بی ایرادا خود قازند گیری وی مشه آزادی شمزین آندا دست بکر یا ما اول ملت جلمیر گیج رابط ملی خوب بدت ملی ما گل ما دا سرپیان بیتن اول هندر و جوکیلیت ما سرپیانن گند شهر دگرین رابط و ایراده خواهی درکوید هیچی از بانگو اوه شرف هبید اوه بیجیتن از خدام وجدانم روژا 13 مهی همه قاتلمش ببن بین میتینگی دباش بیتونه برخودان الدیجی دست سرکرنا وینه دومه اما بته کوشنه بسر بکبم چالاکی اندیجی دست سرکرنا شارداری جلوی مرگه جالی فاشیزم AKP MHP ve ligelek bajaran devam dikem. Li İstanbul Hezenket Aştı u Demokrasi Duruja Çaran de çalakiya xoya nöbete liqada şişhane yalı Beyoğlu'ya domandın. Seruke giştiye sendikaya bez Özer Avaşin axivi gut eger hilbijardın u demokrasi hebe desverdan acı der ve nayı kabul kirin. Jiber viyeke ve berxodana mebdome. Hevseruke'den Partiya Sancaktepe Çetin Yıldızcı axivi gut kayyum vin zamanı u ekolojiya kurdan talan dike. Le Kurt u eniya demokratik tucaran serexwe netewandin. Li Edeney'den Parti Ligel Partiye siyasi u rexsinin civaki çalakiya nöbete domine. Liwane parlamenteriden Partiye Gülcan Kaçmaz u Mahmut Dindar bu endamı partiye li bazara mezin ya Rus kolana Cumhuriyet u kolana hünere ya navçiyariya armuşe serdana esnafan kirin u banga tevli buna mitinga cöle merge kirin. Li navçiyen ebaq u begiri yenwane ji civinen gel hatın kirin u banga tevli buna mitingi hat kirin. Li agiriye ji çalakiya nöbete li peşya şaredariya agiriye duruja 8 de devam kir. Li İzmir'e nöbet adaleti li peşya Sümer Bank'e duruja 6 de devam kir. Şaredara Rize'ye Fındıklı'ye CHP Ercümen Şahin Çarvatoğlu pişkiri da çalaki u dest şankir ku tayinkirna qayyuman bi hukukiye ugut emve kabul nakim. Ji ihade zager incinci akhvi gut eger em iru khadil gele jole mergederne kevin ve sibe hemu valat be heman perskirekanra rubru bimine. Lişir nakhiji çalaki nöbete yalı ber şaredariya Silupya duruja 8 de devam kir. Li Cizre ji bi tevlibuna parlamenter Şirnaxe Mehmezeki İrmez li kolana Cudi belavok hatin belav kirin. Li Eniheli dici deste serkina şaredariya cöle merge bi deste faşizma AKP MHP meşru hevditina gel hatın pekanin. Hevseruke giştiye DPP keskin bayındır jidin avde gersiye Karabalık liber avaya den partiye kon bu hatta bu avanya şaredariya el hemeşyan. Gersiye kalabalık liber avanya şaredariya mitingir u pişkiri
Piştî rêzgirtinê hevserokê giştiyê DPP Keskin Bayındır axiviyê got em tanîkirina qayûman qebûl nakin. Qayûm xwespkariye, dagirkeriye. Em vê qebûl nakin û em heta dawî berxwedanê bikin. Bayındır got faşîzma AKP MHP di kiryarên antîdemokratik de sînora nas nake. Tanîkirina qayûman jî bêhukûqî ye. Ew tahmûlê îradeya gel nakin. Em ê li dijî vê bêhukûqiyê berxwedana xwe li her derê bidomînin. Bayındır herî dawî balkişan sergotinên Bahçeli'ye got, Bahçeli îro jî axaftinê li dijî me kir. Tu kes bawerî li polîtikayên te yên qirêj nayîne. Gelê Kurd li gorî axaftinan te hereket nake. Piştî axaftinê girsiya gel li pêşî avaniya şaredariyê dest bi çalakiyê nöbetê kirin. Hevdîtina di navbera serokê giştiyê CHP Özgür Özel û Serokkomarê AKP'yê Tayyip Erdoğan de saet û nîvek dewam kir. Duh piştî nîv rojê cigîrê serokatiya giştiya AKP Mustafa Elitaş ve Erdoğan re çûnavenda giştiya CHP. Serokê giştiyê CHP Özgür Özel û parlamenter Naim Tan Erdoğan pêşwazî kirin. Piştî hevdîtina Erdoğan ji navenda giştiya CHP derket. Piştî civîna Özel û Erdoğan berdevkê CHP Deniz Yücel derket pêşberî çepemeniyê got de hevdîtina Özel û Erdoğan de tayînkirina qayûm ji hatiye axaftin. Serokê me Özgür Özel gotiye ku tayînkirina qayûm li dijî destûra bingehîn û demokrasiyê divê li hemberî bîna gel birêzî hebe û qayûm paş de werin kişandin. Deniz Yücel de şankir ku divê serokkomar tenê bi pencereya mejiyê xwe li pirsgirêkên welêt nenêre. Divê serokkomar hemû birînên bixwîn yên li welêt ku raya giştî teva alaqedar dike bibîne. Serokê me Özgür Özel biryara dawiya Gezi Parkê jî giring dît û got divê dozên dinê siyasî jî bi vî rengî bikevin rojevê de. Deniz Yücel gotinên berdevkê AKP Ömer Çelik yên derbarê aboriya welêt de rexnekir û got ne tevaya gelên li Tirkiye beşeke piçûk yê nêzîkî desthilatdariyê we ye ji aboriya Tirkiye zûdê digirin. Gel dibin bihabûnê de dinale divê pirsgirêka karker, ketkar û tevaya Çînên di xizaniyê de ne werin çarêser kirin. Mehmet Said Üçlü li Rihayê hate bîranî nivîskar û siyasetmadarê Kurd Mehmet Said Üçlü di 29 Adara 2021 de li Bakur û Şatê Sûriyê şehîd bû. Merasima bîrana Mehmet Said Üçlü li mala birayê wî İmihan Ateş ya li Rihayê hate pêkanîn. Di merasimê de Parlamenterê Dem Partî Ömer Öcalan hevalên Üçlü û gel amade bû. Piştî rêzgirtina Ömer Öcalan axiviyê got Said Xoca mîraseke mezin ji me re hiştiye di jiyana xwe ya 65 salan de kedeke mezin da têkoşîna azadiyê. Beriya 45 salan li curna reş dest pê kir em mizgîniya curna reş didin wan. Kedewan ya bi heqetê dest pê kir roj bi roj mezin bû. Hevalê Mehmet Said Üçlü yê têkoşînê İsmail Keno jî axiviyê got me di sala 1978 de li İzmirê hevnas kir. Di sala 1979 de ez û heval Said di sala 1980 de hatin girtin û me bi hev re hovîtiya zindana Amedê dît. Me bi hev re têkoşînek mezin da. Ew hunermend, nivîskar, rewşenbîr û rojnavavan bû. Wî bi pirtûkên xwe heqetê ronî kir. Hevserokê Dem Partiyê Rihayê Bekir Karaçelik ji axivî got ew bi têkoşîna xwe bû pêşengê civakê. Ji bo têkoşîna azadiya gelan xwe feda kir. Em ê mîrateya wan bidomînin. Birayê Üçlü İmihan Ateş jî axivî got ew ne teneke kemin bû kekê me hemûyan bû. Têkoşîna wî ji bo Kurdistanê bû û bû findik û ronahiya rêya têkoşîna azadiyê. Hevalên din yên Üçlü jî diyar kirin ku Üçlü însanek mînak bû. Cenazê şervanê hêzên ewlekariya Hundur Ahmed El Hadi hate veşartin. Şervanê hêzên ewlekariya Hundur Ahmed Ali Hadi di nehê Hezîranê de dema li ser erke xwe bû şehîd bû. Girseya gel cenazeyê şehîd Ahmed Ali Hadi bire goristana şehîd dijwar. Piştî rêzgirtina endama mêsa malbatên şehîdan Fatma Ahmed axivê got şehîd Ahmed bi penabertiyê nefikirî li hezkirina welêt û girêdana bi axê ve da pêşiya wê. Ji ferma
ji fermandarên hêzên ewlekariya Hundir İdris Osoji axivê got Şehîd Ahmed ji dema tevlîbûna 2021 û heta şehadetê mînaka biratiya gelan bû. Li keleka hevriyên xwe çek hilgirt û parastina ewlehî û aramiya herêmeke. Di dawiyê de endama meclisa malbatên şehîdan Gulcîn Ahmed wezîqeya şehadetê xwend û radestê malbatê şehîd kir. Cenazeyê şehîd bi duruşum û tirêriya hat veşartin. Li Hezexê leşker bi talîmata walîtiyê Qereqol çêdike. Desthilatdarî li bajarê Kurdistanê bi dibir nava ewlehiyê de hejmara Qereqolan her diçe zêdetir dike. Derbare Qereqolên ku wek parçeyeke polîtikayên şerê taybet tê çêkirin, Ajansa Anadolu di 2028 da nûçeyek servîs kir û li gorî nûçeyê di 2018 de 68 Qereqol hatine temam kirin. Qereqolê ku çêkirina wan di 2008 de hatine destpêkirin li Kurdistanê di talana xwezayê de dibin hincet. Yek li bajarên ku herî zêde bi çêkirina Qereqolan tê zanîn Şirnexê. Li gundê Hespît ê Hezeq a Şirnexê çêkirina Qereqolê hat destpêkirin û welatiyên herêmê bertek nîşandan. Çêkirina Qereqola ku di 29 Gulanê de destpêkirin qada ku hewşên gel lêne dagir kir. Welatiyan ji leşkeran re diyar kirin ku ew çêkira Qereqolê naxwazin û bersiva ev biryara walîtiyê ye tişteke di destê me de tuneye girtine. Derbarê mijarê de ji gundiyan Muhammed Abdullah Nas axivê got hewşa mala birayê wî baweyeke bêdagir kirin naberê de 5 metre heye Qereqol hatiye vekirin. Muhammed diyar kir ku tevî hemû bertekan çêkirina Qereqolê didomînin. Li Nijeryayê êrişa çekdarî 26 kes mirin bi dihan kes hatin revandin. Çeteyên bi motosikletan yên bi navê Haydut tên naskirin duhdanê êvarê gundê Gidan Boka yê navçeya Kankara ya eyaleta Katsina dagir kirin. Rêvîberê navçeya Kankara Anas İsa ji AFP're axivê got Haydutan êvara yekşemê êrişê gundê Gidan Boka kirin 26 kes kuştin û bi dihan niştecihên ku piraniya wan jin û zarok bûn revandine. Anas İsa got di nava kuştiyan de polîs û milîsên xwecihî yên ku bi haydutan re şerkirin jî hene. Polîsên Katsina jî bi daxuyaniyeke eşkere kirin ku 26 kes hatine kuştin û gotin polîsên di nöbetê de 4 Evserên polîs û 2 endamên hêzên çavdêriya civakî hatine kuştin. Çepemeniya herêmî jî ragihand ku komên çete rasterast derdor gulêbaran kirine û herî kêm 50 kes hatine kuştin. Belê godanê jemen û çend serî spî pêşkêş kirin ana xatirê we demer. Her